Eger birayê te yê Misilman mir, dîv cenazê wî here. Dîv cenazê wî here nivêj li ser bike. Her wisa piştî ku te nivêj li ser kir, harîkar be ji wan kesa yê tu wekû dîv re diçin û diben vedişirin meqberê. Çunke ecrekê mezinê heye. Eger te çûyî te dîvçûna cenazeyekê bisilmanekî kir, bi sebebê ku tu çûyî te nivêj li ser kir, Pêxember aleyhî selatû wesselam dibêjtin xêra qiratekê dê gehîte te. Û heger tu piştî ku te nivêj li ser kirî, tu çûyî te veşart û tu mayî gel heta wekû hatiye veşartin, eva henê dê bîte sebebê hindê ku xêra qirateka dî jî gehîte te. Û Pêxember aleyhî selatû wesselam dibêjtin xêra her qiratek ji te me çiyayekî ye. Yanî ji te me çiyayê Uhudê ecrekê gelekî mezin e. Pêtiviyê însanê bisilman destê xwe pê ve bigirîtin û ve heqê bisilmanî ye ser bisilmanî ew vê çenda henê biketin. Eger me heq û hiqûqê li ser ê ku do eda kirin hingî dê bîte sebebê xweşî û bexteweriyê jiyaneka xweş, dibîte sebebê hindê ku Rabbul Alemin Celle Wala emn û asayişê di navbeyna me de zêde ketin, dibîte sebebê tealufê û muhebbetê, dibîte sebebê hindê ku em ji duberekiyê bi dûr bikevîn. Pêtiviyê ser me em evan heqê tenê li ser xwe eda kîn. Ji bilî van heqane jî çendîn heq û hiqûqê diyê tey belê eva henê bi tenê kafî ye.